تومتبارên kuştina her pênc endamên du malbatên Herêma Kurdistanê di nava tedbîrên ewlehiyê de bû dadgehê hatin veguhestin. Li çaremîn dadgeha Sizayê Giran di yekem rûniştin de her du tometbarên sereke Faris A û Abdullah K ku bawayeke zindanîkirê tên darizandin û sê tometbarên ku tê îdakirin alîkarî kirine hatin dadgehkirin. Di rûniştinê de Faris A û Abdullah K hevdû bû kuştina her pênc kesan tometbar kirin. Parêzerê malbatan got ji bo zerarkirina vê bûyerê de kar bikin û ew dixwazin bizanin ku ev bûyereke siyasî ye yan na. Olayın arkasında siyasi sahiplerle işlenip işlenmediği İfadeyên tohmetbaran wekî yên berê bûn. Wekî ku ev bûyereke kuştin û şelandinê ve behs dikin. Lêbelê me xwast ku dadgeh li ser vê bûyerê lêkolîneke berfireh bike û derxîne holê ku gelo ev bûyereke siyasî ye yan ne. Me xwast ku hemû delîlên bûyerê bêne komkirin. Hemû qurbanî jî ji serê xwe hatine kuştin. Gumana me heye ku ev bûyereke siyasî be. Faris A di îfadeya xwe ya dadgehê de got ew biriya Abdullah K ji aliyê hin kesên ku dibêjin ew zilamên dewleta Kurin ve bi kuştina malbata wî hatiye tehdîdkirin û got Abdullah K ew her pênc welatî kuştin. Lêbelê Abdullah K jî Faris A bi kuştina her pênc endamên malbatê tometbar kir. Hin endamên malbatê jî beşdarê rûniştinê bûn û di dadgehê de îfade dan û gotin. Ew bawer nakin ku ev her pênc kes ji ber pere û diziyê hatin min kuştin û difikirin ku hin destên tarî di nava bûyerê de hebin. Kesikaret yani qurbaniya û bêjin muhamiyet me jî ceget ser hindê kir ku ev kesê tenê ev mucrimê tenê evê ev tawanekirî ku celsayekê me dîtin ev rastî ne ew kesin. Wasa me dîtin jî ku ev ne ew kesin ew kesê vê encama vê tawana hindamazin encam den illa hindek kesanê dî hene ev pal dayne û ev يعني دفع داين ام بيجن اف قاتل ماجورا يعني باختصار ام بيجن اف قاتل ماجورا وافانا پاره ورگرتن مقابل في جريمه ادفيت او بين سزادان ببن عبرت بملتي Şanda dadgehê biryar da ku heta rûniştina duyem lêkolîna li ser bûyerê berfirehtir bêkirin. Tometbara bi navê Çîdembe bû rûniştina duyem bê amadekirin. Li ser hemû hesabên banka û peywendiyên telefona tometbaran lêkolîn bêkirin û ji Herêma Kurdistanê derbarê her sê tometbarên ku hatibûn binçavkirin de pirs bênekirin. Da ku kêmasiyên di vê dosyayê de bêne temamkirin û bêne cîbicîkirin, dadgehê biryar da ku daniştina duyemîn ji bo 20 meha 10 ya 2023 bête paşxistin. Heta wê demê jî malbat dixwazin ku ew kesên ku girtîne zindanî kirîne her di zindanê de bimînin û heger hin kes li piştvan hene jî ew jî bêne destnîşan kirin û bêne sizadan. Hesen Kako, Kurdistan 24, Mêrdîn.